بجلên Kurdî yên xemilandî û bi navê xewnên biçûk Ezdihar Mihemed li ber berhem û xwarinên xwe yên ji genim çêkiriye rawestiyayê ji mehêr û kutilk ta şamborek. Ezdihar dixwaze di van xwarinên resin peyamekê bide ku genim ne tenê xwarin e lêbelê mîraseke kûr ê bav û kalan e di nava çanda Kurdî de. Me şamborek çêkirine me biş kutelek kulîça ê berî dayîkê me çêtkirin tenûra yani tiştê berê pelê reza me ana bi birincê dipêçan berî dayîkê me bigenim dipêçan ana min jî bigenim pêçan me dixwast ez tiştê dayîk û kalika û bava ez pêşî millet bikim wan pê gelekî pê kêfxweş bûn yani turasê me yê. Festîval gelek beşdarên cuda di nava xwe de dihewîne ji fakûlteya çandiniyê ya zanîngeha Rojava heta bi seda welatiyên ku ji bajarên cuda yên herêmê hatine. Di nava festîvalê de danûk, nanê tenûrê û sêlê tevlî hemû amûrên kevnar ên ku bi genim re tiştekî wan heye hatine nîşandan. Li gorî komîta amadekar ev festîvala yekem e û ê neya dawî be da kobal bê kişandin li ser giringiya stratejîk û çandî ya genim. فستیوال چه بویه جبو ام ملتی ما جواکا ام genim naskirin bidin yani tkar be jbizre bigre haya صناعته yani çe cüreyin genim hani çe asnafı genim e mantıqed hani و ev genim dikeve çide dikeve çe صناعته de çe dikeve xwarna çe de yani çe gredayı vi genimi em txazin ve festivale de okde xuya bikin yani. Aheng û zindîtiya festîvalê bala xelkê kişand li gel kêfxweşiyê bi dîtina van berhemên mîrasî daxwaz hene ku nifşên nû pirtir serdana van çalakiyan bikin da ku çanda xwe baştir nas bikin. Fikreki başa, fikreki dîrokiya çi xasal dubare bibe başa bez vê festîvalê de bila insanê me ciwan gelek hazir bibin ji bo dîroka bav û bapîra zanibin tûra zanibin yani niha dibêje gencekî 15-16 salî mehêr çiyan nizanê danînok çiyan nizanê. Di navbera germiya tenûrê bêhna bereketa genim û hewildanên zanyarî de festîvala genim dibe pireke nû di navbera pêşeroj û îro de. Ev gava yekem ne tenê pîrozkirina berhemê erdê ye lêbelê tekezkirin e li ser parastina nasname û mîrasa çandî ya ku ji nifşekî derbasî nifşekî din dibe. Emcid Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.